Nîgeranî û nerazîbûnên welatiyên Başûrê Kurdistanê di berdewam in li hemberî neşefafî û çawaniya hinartin û firoştina petrolê ji layê Wezareta Samanên Sirûştî ve. Aborînasek jî dibêje, bêmitmaneyeke mezin dirûst bûye di navbera welatiyan û hikûmetê de. Baştirîn tişt ke hawlatî di Kurdistanê sîqe û mitmane bû bi zifrî teve ke hemû ey vê data bêne belavkirin ser firotina wê û dahatê wê û baştirîn derfetî ji bo welatê me wek welatê Kurdistanê û xelkê wê ke eger me vêt welatekî serbixwe bîn û serbixwe ragihînîn muesesatê me ser esasê şefafiyetê karê bikin. Çunke ev hemû welatê dinyayê û xasan Banka Duwelî û Sindoqa Nexda Duwelî dibîte eger hondê ku îtîrafê bi welatê me bikin û teamulê ji gel bikin. Parlamentarek diyar diket wan agahî li ser çawaniya hinartin û firoştina petrolê nîne û pekxistina Parlemanê Kurdistanê jî Karîgeriyeke mezin hebûye li ser çavdêrî nekirina karê wezaretan. Teb'en xwe lo çarê Parlemanê Kurdistanê gelek hewl dan ku prosa neft û gaza bi şefaf bêxîtin. Ew bi çendîn cara Encûmanê Balayê Neft û Gaz înane Parlemanê. Lê piştî parleman li kar keftî tenanet samana Wezareta Samana Sirûştiyekan ev zêdetir şeş heyve raporta xwe ji belav naketin. Teb'en me gelek guman ser raportê di ber hingî ji hebî belam vê gavê her Belav naket ela esas du kompaniyê tînay bo şefafiyetê lê rastî me gumanê zûrê tey ser vê prosê tenanet xelkê meş lê behr bîye li va dataya. Teb'en lêre de diyar e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê nevêtin şefafiyetê di warê neftê de biketin. Ji ber hindê êkil heta boçûna min a kesî ez bijim êkil Karêxistina parlemanê her eve bîye, parlemanê yasa yasa dihata sindoqê dihata neft û gaza derêxist ku heta nûke ev yasaş ji layê hikûmetê cibecê nebîye. Manayê lêre de di encam de hikûmetê nevêt şefafiyeteka rasteqîne hebîtin bi warê neft û gazê de. Ber hindê qenaeta min ev gendelîye dê berdewam bîtin hindî parleman ya li kar keftî bîtin. Bo demê şeş mehan e Wezareta Samanên Sirûştî raporta heyvane ya firoştin û dahatê petrolê belav nekiriye. Û berdewam jî welatiyên Başûrê Kurdistanê gileya neşefafiya dahatê petrolê dikin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.